برشباكي جوی بختê min ê reş wek qirakê gulî sorê nematê berşibakê heye çil sal di dil da min xwedî kir niha pîrim nizanim çûye bakê tu şêrîna min bû hingî ciwan bûm belê îro nizanim tu bûye ya kê biçûkayî bi hev re em dilîstin kekû bûm ez ji bona min tu xakê me hevdî maş dikir bê şerm û bêtirs weke xuşk û birabûn em ji dakê mezinbûne ji hev em dûr ketin lê ji nû ve em gihane ber belakê di dil da agirek hilbû evîne evîn û agirê bêvil çilakê li ser bûye dubendî şar û gundî dikim qêrîn kesek dengê me nakê cegerxwînim ji dûr ve har û dînim ji bil te kî heye carek merakê